بچم آمده میوانه کی و بلتن آمن حال آمده یا برز اکن بیرداله سالین دور و درش سروک کمله مافی مروان بو نهاجی سروک رومت کمله مافی مروانه پارلمانتری بره یه HDP جی برز اکن بیردال اما بنیرن نریناوی درباره و پیواجوی ده چیه دم باش برز بیردال شاندا امرالیه گهیشت هرما کردستان جی دانستندن بردوامن دنا برالیان ده است خوازم لگل و زیدتر ام بحثا مافی مروان بکن نچاره سرکرنا پرسا کرد لترکیه و باکور کردستان به چه رنگی باندوره لمسلا حقوق و عدالت و مافی مروان دکه Evet, Kürt sorunu Türkiye'nin siyasal, ekonomik, toplumsal hem ali siyasi hem ali abori hem çandi perskireke ko hana gredai çare seriyawe insan hakları. O perskireke ma femrovane huquqe adalete aştiye jberve ke ji vak parazvanen ma femrovan vak komale ma femrovan dama aml ma femrovi gardoni dinerin ve arnigariye ji me tişten despeke diyar kirin yani me aliye xwajwan kesin ku hatine yedin o despeke ji bo pirsa Kürt ji bo çareseriya we me rojava xwal gorve diyar kir o jweş roje heta niha jî ji bo ev pirs bawekî demokratîk bê çareser kirin em hewl didin û ket didin me konferansên aştiye dîsa ji bo aştiye gelek platform niha jî bu 1 Ekim'de uzatılan yekê cotmehê ev destê ku hat dirêjkirin bi proseya ku bi vê dest pê kir em niha dişopînin bugüne değin ki en son heta niha jî ku heta heta 2013 derfet hatin ava kirin ku hatin bi dawî kirin vala çûn yani em dibêjin êdî ev prose ev pirsgirêk êdî beraber ve civakî û bi awayekî aştî û demokratîk bê çareser kirin û hemû kes jî divê vê pirsgirêkê ji xwe bike wek derdekî û destê xwe tê xebin kevir yani berpirsiyartî bigire bixwe jî me wek nivîskar wek rewşenbîr wek rojnamevan wek siyasetvan me bangewaziyek jî kir ji bo ku ev prose nê asten kirin û bi awayekî aştiyane demokratîk ev prose bê qonağekê hewl pê dayîn yaptığımız toplantılar sonucunda ji ber vê yekî jî di encama civînê ku me çêkirin ev daxwaz û bêrîkirina aştiyê ji bo ku civakî bibe me hevdîtin jî plan kirin yaklaşık 5 gün önce beriya 5 rojan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve heyetiyle li gel serokê CHP û şanda wê civîn çêbû doh jî li gel şanda Dem Parti û hevserokê Dem Parti hevdîtin çêbû me jî serokê parlamentoyê jî daxwaz kir ku em hevdîtinê bikin û em ê serokên partiyê din re jî bi hêzên demokrasiyê re û hêzên civakî re jî hevdîtina pêk bînin em dixwazin bi wan re rûnên nîqaş bikin danûstanê bikin û bi vî awayî rojevekê ava bikin hûn jî dizanin em îro jî li Amedê ne li ser navê înisiyatîfa heq kerem kin got hûn jî dizanin salên dûr û dirêjin Türkiye mesela mafê mirovan de ji aliyê welatên Ewropî ve û di temamê raporên navdewletî de gelekî tê rexnekirin ev yek dibe sedem ku demokrasiya wê jî nekemile ne tamam be çareserkirina pirsa Kurd sedemeke serekî ye ji bo vê meselê eger çareser bibe wê guhertineke çawa di rewşa Tirkiyeyê de çê bibe taybetî de aliyê mafê mirovan de
Kuşkusuz بگومان eğer çözülürse اگر چاره سریک چه به دموکراسیا سیویل آجواکی آنجی دستوره که سیویل بنگهین با خلقی به آوا کرن چاوا کو امنها انجام نرنی نباش روبرود مانه و چاقیجی آلی آبوری و جواکی و چاندی ده امی روبروی انجام باش ببین yani دوی de naha sabıkası var. Avrupa'da ve mücadelede zede işte baş ne kırınç ber mekanizmayı van daha nayim cibci kırın o sistema kunha kapitalizm heyel cihan seran seri هەیە لەسەر ڕۆژلاتە ناوین دخوازن vê pirsgirêka xwe çareser bikin ji ber wê jîkî li hemberî Tirkiye ji ber erdnîgariya wê ji ber rewşa politik siyasî hinek tişt nayên kirin tenê nîgeraniya xwe tînin ziman wisa dişopînin li hemberî mafên mirovan bin pêkirina wan lê dema em li rastiyê binêrin li peymana de îmzaya Tirkiye heye dema ku wan tiştana cî nekin divê ceza bêkirin lê niha dadgeha mafên mirovan heye mijarên Osman Kavala Demirtaş biryar hene lê niha Tirkiye cîbcî nake û ev komîteya wezîran jî her çi qesî biryar daye û gotiye eger cîbcî neke dikarin hinek ceza mesela endamtiya Yekîtiya Ewropa jî karin rawestînin mijara Rusya jî heye lê li hemberî Tirkiye ev nayê cîbcî kirin ev ceza nayên dayên rastî burada da bence Avrupa ev jî em karin bêjin di mijara mafê mirovan de Ewropa weke di rû jî me re bikare bibîne. Belê belê birêz hêviya we weke parêzvanên mafê mirovan çi qasî bi vê pêvajoyê heye yanî mirov dikare hêviyeke mezin pêvegirê de vê carê wê bikîje encameke baş Şimdi kuşkusuz yani naha bêguman divê hêvî hebe lê belirsizlikler nezelalbûnek heye ew jî dêle ku însan adı belli değil. Ne baş bifikre hîn navê wê nediyar e yani em dibêjin prosa aştî yan jî pêvaja aştiye em ji nêta xwe vê navê lê dikin lê hînê navê wê nediyar e zimanê aştiyê bi kar nayinin teslim olun. Dibêjin werin rixwe radest bikin, çeka bin ax bikin. Li cîhanê mînak hene, mesela İrlandayê, İspanya, Kolombiya, li Afrika Başûr, kengî çektên binax kirin, kî çavdêriya wê dike, li kwî derê tên binax kirin, heta wê qonaxê divê çi bê kirin, evana tên zanîn. Atın arabayı atın önüne. Lê ême yani seyarê dixin pêşiya hespê erebê dixin pêşiya hespê wê kî van çeka binax bike wê kî çavderî bike lê piştî wê çi bibe ji ber vê yekê jî ji ber vê yekê nexşarê pirgirîng e yani divê mijarê de divê nexşareyek bê ava kirin îro bixwe şaxa Amedê wek mafên mirovan niha em bixwe ji bo wan kesên ku hatine wendakirin em hînê jî daxwaza dadweriyê dikin yani em hîn li galata dîsa li wisa yani ne pêkane ku bixwe bi awayekî asan em dadê bigerin yani ew polîs ew dorpêçkirina polîs qey nikarin rakin yani dikarin nêta xwe baş diyar bikin bi şêwazekî pir asan dikarin diyar bikin ew dorpêçkirina polîsa rakin û bihêlin ku ew kes daxwaza xwe bînin ziman ev nîşaneyekî nête baş e yani Erdal yani hikûmet vê carê çima li aliyekî em bibêjin qeyûman datîne li aliyekî mafê mirovan bin pê dike lê li aliyê din jî behsa pêvajoya aştî û çareseriyê dike ji bo çi hikûmet vê carê bi vî rengî serederiyê dike Evet.
tam bir paradoks. Bele nakokiye berovaji hevdune rastî jî 11 şehire yazde şaredari qayyum danîn ser îro jî li ser wanê bajarê mezin qayyum hat danîn yani ev karekî ku bêkirin ne kare rastî jî hilbijartin çêbû xelkê îrada xwe nîşan da ew kes hilbijartiye û proseyekî ku wiha ku tê gotivêjkirin bi vî şeklî yekê cotmeyê şûn de proseyeke nû weke ku dest pê kir nîqaşê lê ev danîna qayyuman dîsa berdewam e bi taybet di dema danîna qayyuma wanê de ku rojnemavan hatin desteserkirin hevserokê şaredariya Amedê hat desteserkirin û bawayekî ku destî bi kelepça berova jî mesela bi awayekî nexweş birîndar dike mirav rastî jî şerm dike ji wan dîmena lê bû şeklî midaxelekirina polîsan rastî jî mirov nizane çawa dest bigire û pazê sibatê ye îro rêberê PKK Öcalan di encama komplokê navdewletî de îro radestî Tirkiye hat kirin di rojek wisa de dîsa li hemberî îrada xelkê wisa xesib kirin bi wateyekî tê kirin tê wê wateyê rastî tê yani bi zanebûn tê kirin û wê bangawaziyek bê kirin her kes li bendî wê bangawaziyek ku guhertinek bê kirin avabûnê nû çê bibin lê ev tiştê ku tên kirin dixwazin vê bangawaziyê jî dereng bixin yani danîna qayyuman bi xwe merekare wisa şîrove bike yani dixwazin dereng bixin gelo yani ji ber vê jî nayê qabûl kirin ne hiqûqiyek heye dijî demokrasiyê rastî ev tiştê hatiye kirin li dijî hiqûqê û dûrbûna aştî û wekheviyê ye gelekî spas birêz Akın Birdal serokê rûmetê Komeleya Mafê Mirovan û parlamenterê berê yê HDP tu ji Amedê mêvanê spas dikim.